Komisyona Bilind a Hilbijartinan a Rêveberiya Xwesera Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê lîsteya hilbijartinên şaredariyan ragihandin. Li gorî zanyariyên Komisyona Hilbijartinan ji bo hilbijartinên şaredariyan 5336 berbijêran ji tevahî kontonan xwe berbijêr kiriye. Di nava wan de berbijêrên partiyên siyasî û berbijêrên serbixwe jî hene. موزعين على 7 مقاطعات لسر حفت کانتونان دابشگرینه کانتونا فرات 411 بربجیر دیر زور 404 منبج 229 جزیر 3104 عفرین 129 تبقى 528 و رقا 531 بربجیر لسر 134 شارداریان سر آستا باکور و رجلات سوریه دابشگرینه Careke din Komisyona Bilind a Hilbijartinan banga xwe arasteyî rêxistina navdewletî dike ji bo di çavdêriya hilbijartinan de bejdar bin û awayê birêvebirina dengdanê bibînin. نحن هدفنا فقط إنجاح Armanca me ew e ku ev proseya hilbijartinan bi ser bixin û ev prose bi tevahî serkeftî be serbarî wê yekê em Komisyona Bilind a Hilbijartinan banga xwe biriya giştandina xwe jî arasteyî hemû rêxistinên navdewletî û xwecihî dikin. Biryara 11 Hezîrana 2024 li heft kantonên Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê hilbijartinên şaredariyan birêve herin. Bi bejdarbûna 3 milyon kesî ku mafê wan ê dengdanê heye ji tevahiya 6 milyon niştecihên wan navçeyan di nav de koçberên ku ji navçeyên din ên Sûriyê li wê derê bi cih bûne.